Adım Mensure İsen. İlkokul mezunuyum. Batman'da yaşıyorum. Eski zamanlarda masal anlatacağım. Kürtçe masal anlatacağım. Hebû carek ji cara rehmel dê û bavê hazir û guhdara ne li fesad şeytanê ber guhê dîwara. Di bira hebûne yek dîn yek jîr. Ta baxçekî ku wa hebûye, baxçeyê wa jî îdara wa pê nebûye. Birayê jîr gotiye ji birayê dîn re gotiye tu li vî baxçeyî binêre ez jî diçim xebatê tînim diçim xebatê ku ez pera weynim em zivistanê pê îdara xwe bikin. Ê jî dîn gotiye na wela ez jî nasekinim ez te naqetim ez jî bi te re têm. Rabûne çûne çûne welatekî ji xwe re li ba pîrikî îş dîtine. Li pezê pîrikê nihêrtine, li heywanê wê xwedî lê kirine. Pîrik jî gotiye ez ê yomiya we bidim we, perê we bidim we heta şeş meha. Pîrik hero vananê nanê wa çêkiriye, vana çûne ber pezê wa xweyî kirine. Rojkî nan nemaye ku bibin. Yê jîr ji ê pîr re ji ê dîn re dibêje tu li ber pez bisekine ez çi malê nan tînim heta ku pîrê nan çêdike ez nanê me weynim. Ama dibêje tu pez nekî nava baxçeyê sêvê pîrê ji birayê xwe re dibêje divê tu nekî nava baxçe ew divê temam. Ê jîr tê malê ku nanê zewadê wa bibe here pasarê Heta diçe dinihêre ku ê dîn heywan hemû kiriye nava baxçeyê sêba û diçe dinihêre wextê ku ev tê malê ê dîn jî radibe heywan dike baxçeyê sêba û diçe serê sêba diweşîne ji paz re dibêje divê çilo ji we re û sêb ji min re dibêje wi nexwin divê. Ev ya jole teemmî diweşîne tê dinihêre ku pas sêva tev xwariye. Ew e hevkî cot hatiye li nava serê qiloçê nêrî maye. Radive vî pazî temam şer jê dike divê we li min godarî nekiriye we guhê xwe nedaye min. Ew e nêrî bi tenê dibî li min godarî kiriye ewî şer jê nake. Radive hemî şer jê dike. Birayê jîr nanê xwe tîne zewadeyê wa tîne dinihêre ku heva pazê saxlem tine ji nêrî pê be. Divê birayê min te çi kir, te çi re pezê pîrê şerjê kir, divê pîrê me bixwe, divê pîrik jî piçek yamyamlix pê re heviye. Divê radive ka em ê çawa bikin, divê em ê çawa bikin, divê ev teva bi xebera min nekir, ew e nêrî bi xebera min kir, dibêje min wî şerjê nekir, divê ew wî sêv ji min re hişt. Ka divê birayê min em ê çawa bikin, em ê xwe çawa ji destê pîrê xelas bikin, ji xwe wê şevê jî êvarê gere heywan teslîmî pîrê bikin û perê xwe bistînin herin memleketê xwe, welatê xwe. Tên divê ka em çi akin radibin bi dizî hemî vî pezî didin ser stoyê xwe dişînin tînin axurê serê wa datînin ser stoyê wa û tên xatira ji pîrê dixwazin perê xwe jê distînin divê nemîdî diçin zemanê me xelas bû divê em diçin. Pîrê jî divê diherin oxir be zewadê wa nan ji wa re dike û kê diçe vana diçin êpê xelas dibin diçin pîrik divê ez herim heywanê xwe bidoşim dibêje. Diçe axurê dinêre ku heva bizinê sax tune ne. Ji nêrî bi xeyrîtir heva sax tune ne. Radibe hema sîlaha xwe de destê xwe û bi pey vana dikeve. Divê ez ê wa bikuşim. Tê vana diçin cîkî Diwastin divên em bîna xwe derxin. Birayê jîr ji ê dîn re divê rava em herin dike û nake ev ra nabe. Divê ez ji xwe re weşkî bi heriyê dileyîzim. Dileyîze divê pîrikana pay me ketiye dide nade birayê wî dîn ranabe. Dinihêrin ku pîrê di desta de şûrê wê û vaye bi ser vana de tê. Ev pîrik tê dirêjî ê jîr dike herdû dikevin berdilê hevdû li hev didin. Dide nade ji birayê xwe yî dîn re dibêje reva aliyê min bike dibêje wela ez alî te nakim dibêje. Ama son dixwe dibê kî ji we pêl çomlekê min bike dibêje ez ê wa bi ferdîkê min kî pêlkê bişkêne dibê ez ê wî bikujim. Birayê jîr dinihêre ku pîrê zor dayê kê wê pîrê viya bikuje. Tanî pîrê kê dide him him dide ser tiştê ku birayê wî çêkiriye bi heriyê. Pêl ferdîka wî dike dişkêne. Ku dişkêne ê dîn radibe. Hema pîrê bi şûrê wê dikuje û a davêje wê derê radibin diçin. Dizivirin tên mala pîrê temam paqij dikin perê wê tiştê wê jî tev ji xwe re tînin dizivirin tînin êvarê tên şev dikeve ser wan. Li cîkî bîna xwe derdixin darik gûzay mezin li serê ye. Dibêjin em çawa bikin binê gûzê xwe dirêj dikin dinên ku dengê bazirgan hat. Ku bazirgan tê hema vana dibên ji ê dîn re dibê were em herin serê dara gûzê dibêje bazirgan me bikuje wê me bişêlînin perê me ji me bistînin dibê em derên em serê darê. Diçin serê darê ê dîn radibe Ew dike. Avê bi xwe re dibe nava serê wa de dadike. Vana dinêrin dibê ya Rabbî dibêjin ez sayî ye û baran dibare dibê em çi ev çi ye. Neyse li wê derê jî ew dikin bazirgan jî derbas dikin tên mala xwe û ji xwe re rehet yaşamîş dibin û dihoka min jî li vir qediya. Hadê bi xatirê we.